Silav roj baş hevan no hêvîdarim herkes baş e vê serê sibî xeberê xweş hene diyaloga di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Demkiya Şamê de dest pê kir. Şandeyekî berfireh ji Rojavayê Kurdistanê vê sibê derbasî Şamê bû di van deqeyan de hevdîtinan dest pê kir em jî bawekî lez û bez em derbasî zindî bûn ka em binêrin çi encam derbikeve. Beriya çend rojan hûn zanî İlham Ehmed bi tevî şandeyê xwe xwestibû hevdîtinekê çê bike bi wezîrî wanê Qaşû karê dervere Esad Şeybanî re lê aliyê Şamê şert danîbû ku bi navbengariya Amerîkayê çêneve. Yani bila Amerîkî di wê hevdîtinê de cih negirin wekî çavdêr. Lê çi bû hevdîtin betal bû di dawiyê de dîsa çû hat aniha her du şande bi çavdêriya Amerîkayê dîsa hevdîtinan pêkanî. Yani çi ye? Çi me qasa îsrar? Em tabii em muhatabê milletê Kurd, muhatabê Rêveberiya Xweser ne hikûmeta Demkiya Şamiyê jî. Rast rast dewleta Tirkiye. Ev şer û pevçûnên ku niha dest pê kirine hemî bi teşwîqa dewleta Tirkiye ye. Du heyeta Amerîkî bi serkêşiya Tombarak wextê ku hat Rojavayê Kurdistanê û rayedarê Peyabilindê Sendkomê Koper wextê ku hatin hevdîtinan çêkirin bi heyeta Rojavayê Kurdistanê re dewleta Tirkiye nexwest ketnava tirsê panîkê nexwest Rêveberiya Xweser meşrû bibe. Di vê çarçovê de çi kir? Amedekariya ku kiribû xist nava faaliyetê xist pratîkê. Amedekariya şer û pevçûnan li her du taxên Kurdan. Veya bêbextî veya astenkirina hevdîtinan e astenkirina aramiyê ye. Hevan no du heta nîvî şevê heta yekê şevê jî melvê derê weşaneke zindî ji wara çêkir. Ez hema behsa heyetê dikim. Ez tenê dixwazim bînim bîra we ême kesên ku wekî min xebatê dikin di çapemeniya Kurdî de wextê me rû dikeve weşana zindî zehmet e. Yani dezavantajê me hene. Hemî çavkaniyê me ya bi Tirkî ne ya bi Erebî ne. Evê ku Tirkî çê dikin ji bo wan hêsan e. Diçin ji ajansan Tirkî digirin, çavkaniyekê Tirkî digirin, parvekirinên deqeyên dawî çi hebe Tirkî digirin ji xwe re dixwînin parve dikin. Ê Erebî dîsa bi wî wawe. Ême hevan no heqeten zehmet e. Tu çavkaniyekê bi Kurdî tune ye. Duh mesela saat û 20 deqe em di weşana zindî de bûn. Ji aliyek ve konsantre dibî nûçiyan pêşkêş dikî, şîrovê dikî, ji aliyê din ve jî diçî li çavkaniya de nêrê wana bi îmkanên xwe di zindî de werdigernî yan jî te çi jêv hem kiriye ew ê radigihînî wana hemî fedekariyekî dixwaze veya tecrübeyekî dixwaze. Merû wextê herêmê nas neke, merû siyasetê neşopîne zehmet e. Min tenê xwest ez parantezê vekim behsa zehmetiyên me ê YouTubeên Kurdî axêv dikim. Kurdîfon jî hûn dikarin bibêjin. Lê dîsa jî performans nexirabe ez hêvî dikim li gor dilê we be hevan em hema bi nûçiya deqeya dawî a lezgîn em dest bi weşana xwe bikin. Hevdîtinan dest pê kiriye li Şamê, şandeya Rojavayê Kurdistanê li Şamê ye beriya çend geliyan ev agahî hat. Li Şamê hevdîtina şandeya Rêveberiya Xweser ya Demokratîk Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê şandeya hikûmeta Veguhez dest bi hevdîtinan kirine. Ev hevdîtin di çarşoveya bi cîhanîna bendên peymana dehê adarê ya di navbera Qesedê û hikûmeta Veguhez de hatibû îmzêkirin pêkite. Di hevdîtinê de ji şandeya Rêveberiya Xweser em binêrin kî di nav de cih digire? Rêzdar İlham Ehmed, Mazlûm Abdî, Rojhilat Efrîn, ji şandeya hikûmeta Veguhez jî Ehmed El Şara, Esad El Şeybanî amade ne bi tevî çend kesên de. Ev gav piştî civîna 6 Cotmeha 2025 tê ku fermandar tamam. Ev gav piştî civîna 6 Cotmeha 2025 ku tê de fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî, hevseroka Daîreya Tekiliyên Derve İlham Ehmed, fermandara Yekîneyên Parastina Jinê YPJ Rojhilat Efrîn, cîgirê hevserokatiya Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê Hesen El Yusuf, serokê Partiya Sûriya Pêşarojê Ebîd Hemîd El Mehbaş, nûnerê taybetî Amerîkayê li Sûriyê Tom Barak, fermandarê Fermandariya Navendî Amerîkayê Sendkomê Amiral Brad Koper, serokatiya şandeyekê ji koalîsyona navnetewî dikirin amade bûn. Yani vaya bahsa civîna doh dike, doh di civîna doh ya şeş mehê de kî amade bû, navê wan melvê derê bilêv kirin. Di wê civînê de herkes amade bû. Niha li her du taxan hevan no bêdengiyekî heye.
Hêzên hikûmeta veguhêz hîn jî li derdora taxan noxteyên xwe xurt dikin, ev agahî heye, xwe bi cih dikin, lê şer û pevçûn vêgavê tune ne. Di her keliyê de dîsa jî dikare rewş xirabtir bibe, aloztir bibe. Em nizanin. Lê hemî girêdayî encamên hevdîtinan e. Niha heyeta li Şamê ya di navbera Rêveberiya Xweser û Ehmed El Şara û heyeta Şamê de ev zîrve ye. Yani civîna herî bilind a di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de ye. Cara yekem e bawêkî ew qasa vekirî eşkere civîn tê li darxistin. Ev mihîm e hevan de. Beriya niha pir civîn hebûn, pir bi dizî dihatin çêkirin. Yan jî li çapemeniyê veşartî pêk dihatin. Aniha êdî ne wisa ye. Êdî her tişt eşkere ye. Em hema awisa dest pê bikin hevanno. Wekî din ji qada Tirkiye daxuyanî hene di derbarê pêvajoyê de mihîm e. Dewlet Bahçelî daxife. Aniha di rojevê de ka komisyona ku niha dibin serokatiya Numan Kurtulmuş de ew ê biçin îmraliyê ew ê dest bi hevdîtinan bikin bi Rêzdar Abdullah Öcalan re yan na behsa vê yekê dikin. Êwan pir şûnva tê. Şûnva tê. Mantiqa wan jî pir cuda ye. Sibê rojekî mihîm e ji bo serbestiya Selhedîn Demirtaş û hevalên wî em binêrin ka edaleta Tirkiye xwe îspat dike nake di meseleya Kurd û Kurdistanê de dawa Kurd de. Hevan no. Berê ku şandeya Rojavayê Kurdistanê derbasî Şamê bibe dest bi hevdîtinan bike di navbera hêzên asayîşê yên li her du taxên Kurdan û eskerên hikûmeta Şamê de agirbestekî hate îlan kirin. Li gorî wê çavkaniyê piştî fermana Serokê Demkiyê Sûriyê Ehmed El Şara ji bo rawestandina şer û pevçûnan danûstandin hatine dest pê kirin. Ji ber dorpêça li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê hevserokên encûmena taxan berpirsên asayîşa Rêveberiya Xweser nikaribûn tevlê wê civînê bibin. Ez behsa wê civînê ew ê dikim, yani civîna heremî. Gera yekem ya danûstandinan serê vê sibê bi dawî biye, diyalog îro berdewam dikin. Êdî diyaloga li herêmê mesele ji wî mezintir e, êdî mesele di asteya zîrvê de ye. Yani lûtke, civîna lûtke dibêjin. Lê tiştekî heye, her du taxên Kurdan ê Helebê hê jî divan saetan de dibin dorpêça çekdarên girêdayî hikûmeta Şamê de ne. Em hinekî behsa şeva borî bikin, paşê em derbasî daxuyaniya serokê MHP bikin, em bibin, em behsa wî bikin ka ew dawa çi dike, mesele çi ye. Şeva borî ji xwe şêrînî her du taxan li dijî vê dorpêçê da ketibûn qadan. Li ser wê yekê hêzên hikûmeta Şamê êrişê ser xelkê sivîl kiribûn. Bi qasî ku tê gotin hin derdor dibêjin sê kes şehîd bûne, hin derdor jî dibêjin du kes şehîd bûne. Tabî birîndar gelek kirin. Li gorî îmkanê xwe rakirine nexweşxanê. Heta derengeya şevê jî di navbera her du aliyan de pevçûn hebû, şer hebû. Lê êrişên herî mezin ji aliyê hikûmeta Şamê ve hatin kirin. Hevan do, em ê cih bidin daxuyaniyan jî, mereq nekin. Belkî di nava bernameya me de encama civîna Şamê jî eşkere bibe. Wê demê pir xweş dibe, ji we re bêjim. Duh wextê ku me dest pê kir, şer dest pê kiribû. Me dest tam dema ku şer dest pê kir, me dest bi weşanê kir. Heta dawî şer sekinî, herkes vekişiya, hêzên hikûmeta Şamê vekişiya, me jî dawî li bernameya anî. Ez hêvî dikim di nava vê bernamê de ji Şamê agahiyên deqeya dawî werin ku em bikaribin ji we re pêşkêş bikin hevan da. Ka Dewlet Bahçelî çi dibêje, ez cih bidim wî jî hevanno. Deqekî ez biçim hema dîmenê wî bînim, daynim ser ekranê Dewlet Bahçelî dibe eger pêwîst bike, ne tenê pêwîst çima wisa dibêje nizanim. Dibe eger pêwîst bike bila heyet biçe serdana Abdullah Öcalan. Îro sêşemye li parlamentoya axaftin têne kirin. Belkî jî behsa hin tiştê din kiriye hevanno. Ez hema daxuyaniya Dewlet Bahçelî daynim ser ekranê ji bo ku haya we jî çêbe. A bi vî şeklî hevanno. Nîqaşên pir teng dikin li Tirkiye, nîqaşên tengin hevanno. Yani komisyon ava biye ji bo çareseriya vê meselê
Rêveberê vê meselê jî Öcalan bixwe ye ama komîsyon hê jî dibêje em biçin bibînin nebînin. Gelo em biçin ev dibe çûyîna ber lingê Öcalan ya nabe. Ya doh yek derketiye dibêje zindanên dewleta Tirkiye saziyên dewletê ne. Li meclîsê wekîl jî, kesê din jî, heyet jî tim dem bi dem divê biçin zindanan çavderî bikin, bibînin, bi însanlara baxifin, însanên girtî re baxifin. Yani divê çarçivê de bejî merov dikare biçe. Ama tabî weya li rûmeta me Kurdan dikeve. Ê me ji ber ku vê gavê Öcalan nûnerê Kurdan e li zindanê de pêşengiya vê pêvajoyê dike, dewleta Tirkiye di çarçoveya müzakereyê de wekî aliyekî şer divê biçe hevdîtinê. Yani Kurd jî gerek Öcalan û PKK wekî aliyekî şer bi dewleta Tirkiye bidin qebûl kirin. Heta ku ev ne ewsa bi rûmeta me dilîzin em herin, nerin, nizam çi. Wana nexweşin. Ez tim alîgirim ku em zorê bidin ser dewleta Tirkiye ji bo Kurdan wekî aliyekî şer bibîne wê demê çi dibe? Wekhevî çê dibe. Ez hema cih dedim daxuyaniya Serokê MHP Devlet Bahçeli. Biqasî 5-6 deqeyan berê ketiye weşanê, Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli li civîna Koma Partiya xwe ya li Parlamentoya Tirkiye axivî got eger pêwîst bike divê endamên komîsyonê herin îmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bînin. Serokê Giştî MHP li civîna Koma Partiya xwe de axif dibêje erê pêşniyaz kir ku şandeyekê ji Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê biçe îmraliyê rast rast bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekî pêk bîne. Bahçeli her wiha bang li Öcalan jî kir. Bangê qesedê YPG bike da ku çekan dayîne. Ka em binêrin wekî din çi gotiye. Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli behsa xebatên pêvajoya çareseriyê kir û wiha domand haya me ji xebatên komîsyonê heye. Heta niha komîsyonê 13 civîn li ser hev pêkanîne. Komîsyon wê sibî jî civîna xwe pêk bîne em ji nêz ve xebatên komîsyonê dişopînin. Êdî wê xebatên yasayî dest pê bikin. Êdî dema me tune ye em tu kesî feda bikin. Divê kesên ku tevlî çalakiyên çekdarî nebûne malbatê xwe hembêz bikin. PKK hebûna xwe ya rêxistinî qedandiye. Banga îmraliyê hemû koman li xwe digire. Eger pêwîst bike divê endamên komîsyonê herin îmraliyê jî. Tirkiye li ber zayîneke pîroz e. Dibe ku sanciyên vê zayînê hebin. Şaşfemkirin çê bibin. Sînor jî tengezar bibin. Mümkün e. Lê bi sebir bin. Sebat, xwînsariyê, hevgirtina me ya bi hezkirina welat û millet de ji bo çareserkirina her pirsgirêkê bes e. Tenê bila em ji rota samîmiyetê û durustiyê dernekevin, dûr nekevin. Devlet Bahçeli diyar kir ku armanca pêvajoyê ew e tovên nifaqê ên dijminahiyê yên ku dixwazin di navbera Tirk û Kurdan de biçînin bên rizandin, astengên cudakariyê bêne rûxandin. Devlet Bahçeli di berdewamiyê ve dibêje birayê me ên Kurd tu pêwendiya wan an nêzik û dûr bi terorê re tune ye. Kî hebe ku bi sedemên cuda hatiye xapandin, tevlî sûçan nebû be, di çalakiyekê çekdarî de cih negirtibe, divê were malbata xwe hembêz bike. Ciyê ku çek lê hebe siyaset tune ye. Eger siyaset were kirin, divê hemû çekwerin şewitandin. Ez vê derê du tişta bibêjim paşê em bidomînin hevanno. Tişta ku Devlet Bahçeli dibêje ne rast e. Ne dürüstün ne samimine. Sebebi wî çi ye? Dibêje însanê ku çek bi kar neanîbin, tevlî terorê nebin, bila werin malbatê xwe hembêz bikin. Ne wisa? Çima ne rast e? Niha mesela em însanê mîna me li Ewropayê tijîne. Ya çima fotoğrafê Devlet Bahçeli rakim? Çima yani? Yani mêrik daxife, ez çima rakim? Hevan ji kerema xwe re reaksiyon nîşan nedin. Yani Devlet Bahçeli li ser ekranê ye em behsa wî dikin. Ji ber wê bihêlin. Çünkü yên heval dibêjin çima fotoğraf û te daniye. Bihêlin ji ber hem tişta bibêjin. Konsantreyê min xiram nekin ji kerema xwe re. Niha Devlet Bahçeli dibêje însanê ku tevlî şerê çekdarî nebûne, tevlî terorê şiddetê nebûne, bila werin malbatê xwe hembêz bikin. Baş e. Em bi vî halê xwe ku me dunyayê de tu cara destê xwe nedaye çek û sîlah. Em dikarin fikrê xwe bi awekî azad beyan bikin.
tiştî ku em li vê derê dikin xwe îfadekirinê de, ragihandinê de, çapemeniyê de em dikarin bawekî azad li Tirkiye çê bikin ya nakin. Eger em nikarin bikin Dewlet Bahçelî derewa dike. Ne samimiye ne dürüst e. Di vê pêvajoyê de bê samimiyetiyekî heye. Mesele ne çekdarî ye. Kîjan Kurdî beriya niha rabiye behsa şerê çekdarî kiriye. Berê ku PKK dest pê bike 1984 mala Kurda we xirab kir. Li zindanên Amedê wextê ku Kurd perîşan bûn, mazlûm doğan û hevalên xwe wextê ku li wê derê îşkenceyên derveyî mirovahiyê li wan hatê kirin, çek û sîlah hebû wê demê. Mesele Kurd û Kurdistan bû. Tiştek ku Dewlet Bahçelî dibe hesabê wê bide ev e. Dawa Kurd û Kurdistan ji çarçoveya sûç derdikeve, dernakeve li gorî qanûnên dewleta Tirkiye. Mesela esasî ev e. Wekî din hemî teferwatin felsefî sone. Kî destê xwe daye çe, kî nedaye çe, kî şer kiriye, kî nekiriye. Ê ku li hember dewleta Tirkiye xwe parastiye, rûmeta xwe parastiye, desta vetiye çekan wê çawa bibe? Ev dewleta bavê tê ye Dewlet Bahçelî. Tu hatî wê derê tu çûyî ser hukm, te wê derê partiyekî te heye sedî şeş heft deng gire yan nagire, tu xwe xwediyê dewletê dibînî, em li wê derê sedî bîst raya me heye, dengê me heye, hebûna me heye, em li wê derê xwe weke zarokê ji damarê dibînin, em jî dibin zulma dewleta te dane. Dev ji vê bêsamîmiyetê berdin. Dewleta Tirkiye navî wî divê nebe Tirkiye, dewlet divê nebe dewleta we tenê Kurd şîrîgê dewletê ne ya wekhev em bi hev re dijîn weke însanan, weke welatên medenî, dewleta Tirkiye jî navî nabe dewleta Tirk, dibe komara Mezopotamya, Anadolya, hemî millet wê derê wekhev, dibin xwedî mafên wekhev, em wisa bi hev re mîna însanan dikarin bijîn. Serdest û bindest tune ye. Vê derê de eger herkes hedê xwe dizane, zane. Eger nizane herkes ji xwe re. Herkes li mala xwe. Herkes li ser coğrafya xwe. Yani ji vê zêdetir bindestî û serdestî heta hebe, heta ku şert ji aliyê Tirkan ve were danîn nabe. Mesela bibêjin kî dikare îtiraz bike? Kî dikare îtiraz bike ji van gotinê min re? Hevalên me ên pêvajoyê bi rêve dibin. Ji van gotinê min re îtirazekî wan heye? Na. Na. Coğrafya navî wî mirov lê dike. Qur'anê Kerîm ninekî, ayet ninekî. Yani anîne qanûnê xwe ê tunekirina Kurdan, qanûnên xwe ê ku Kurdan înkar dikin, zimanê Kurdî înkar dikin, wan qanûnê xwe dikin weke ayet. Li binê wan jî qanûnekî nû lê zêde dikin, qanûnên ku hebûna Kurdan înkar dike, zimanê Kurdî qedexe dike, dibe tu away neyê guherandin. Yani vana însanên balkêşin ucûbene ji ber vê yekê ez gotina Dewlet Bahçelî didomînim, ka min neritê de çi heye? Yani dibe merû wisa wextê ku dibêje temam biçin îmralî hevdîtin pêk bînin. Însanê ku destê xwe nedane çek û sîlah bila werin bi vî şiklî hevano, merû nikare bibêje erê nîye. Rastiyê dibe merû bibêje. Hevano, niha ciyê ku çek lê hebe siyaset lê tune ye veya rast e. Rast e. Eger siyaset were kirin dibe hemû çek werin şewitandin. Dibe dewleta Tirkiye jî çek û silahê xwe ji Bakurê Kurdistanê vekişîne. Yani ev jî şîrova me ye. Serokê Giştî MHP rola Abdullah Öcalan ya da pêvajoyê de bibîrxist û wiha domand. Serokatiya avaker damezrîner ya PKK destê xwe xistiye binê kevir. PKK piştî banga 27 Sibatê di 12 gulanê de çek danî. Hebûna xwe bi dawî kir. Komeke PKK'yî di 11 tîrmehê de çek şewitandin. Qesede YPG ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê qadeke bandorê ava kiriye, hîn çekdanan ye. Goh nedaye banga îmraliyê. Li gorî têgihîştina me, banga îmraliyê li gel PKK hemû pêkhateyên terora cudaxwaz li xwe digire. Serokê MHP bangê Öcalan kir. Hêviya min ev e. Rêbertiya damezrêner ya PKK divê rast bi heman naverokî bangê Qesedê YPG jî bike. Bixwaze li gorî mutabaqata dehê adarê ya bi rêveberiya Şamê re tev bigere, di wê çarçovê de çekê xwe dayîne.
eger pêwîst bike komeke parlamenterên ji komîsyona hevgirtina netewî biratî demokrasiyê biçe îmraliyê hevdîtineke rûbirû pêra çêbike. Divê peyam ji devê yekem were wergirtin, biraya giştî re were parvekirin. Ez divê yekê de tu astengiya nabînim. Baxşelî da zanîn ku divê zemîneke müzakereyî ya berfireh û realîst ji bo serrastkirinên siyasî û hiqûqî were avekirin. Divê herkes were godarîkirin. Nexşareya herî ewle were diyarkirin. Em kêfxweşin ku em dibînin ku wisa têkirin. Dibêje Dewlet Bahçeli. Wextê ku axaftina Dewlet Bahçeli hatiye amadekirin, şerê li Helebê hê dest pê nekiribû. Dibe ku haya Dewlet Bahçeli jê tunê ye ku hêzên Qesedê YPG çekê xwe teslimê tu hêzekê nakin, tu hêzekê cîhanî. Ew çek û silehê wan ji aliyê Şamê ve nehatiye dayîn. Yani wan çekê xwe ji Şamê negirtiye ku bidin Şamê. Dewlet Bahçeli dibe were ser heqîqetê rêya rastiyê û bizanibe. Ev daxuyaniya Dewlet Bahçeli'ye hevanno. Wekî din em binêrin ka hevdîtinan dest pê kiriye şandeya Rojavayê Kurdistanê li Şamê di derbarê wan de çi agahiyên nû hene em wî jî ji were ragihînin. Hevando tiştê ku ez dibêjim rast e nerast e derbarê vê pêvajoyê de em heme gotinê xwe komîsêr hev bikin. Derdê me di vê pêvajoyê de ne ew e ku Kurd keç û xortên me ê ku çek hilgirtine derketine serê çiyê çekê xwe daynin werin tevlî civakê bibin. Derdê Kurdan ne ev e. Ev însanên me bi kîjan armancî çûne serê çiyê dibe ew armanc werin cih. Ew armanc pêkanîna daxwazên netewî ê Kurdan e. Di serî de zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, zimanê perwerdeyî, nasnameya Kurdayetiyê bikeve destûra bingehîniya Tirkiye. Ez dibêjim wextê em bi hev re bijîn ha. Hebûna Kurdan bikeve bin garantiyê. Kanûnên navnetewî jî behs bikin ku li Tirkiye guherîn çêbiye ji ber ku kanûnên dewleta Tirkiye tenê têrê nake. Divê li netewên yekbûyî jî şahidî hebe ku Tirkiye dewleta Tirkan tenê nine. Türkiye Türklerindir nine. Tirkiye ya hemû wan miletan e ku li Tirkiye dijîn. Navê Tirkiye dibe biguhere. Belkî îjab nake merû hemû daxwazên xwe di aynî demê de dayne ser masê. Pê derpê merû dikare dayne ser masê. Ama şerê çekdarî vê gavê li Bakurê Kurdistanê rawestiye ye, ne mesele ye. Yani ez ji berî ve li dijî şerim ama li deverek weke Rojavayê Kurdistanê şer na lê xwe parastin mecbûrî ye. Dewlet Bahçeli wextê dibêje bila Öcalan bangê Qesedê YPG bike ji bo çekandayînê dibe vê rastiyê bibîne ku aqûbeta Kurdan dibe weke ya Elewiyan weke ya Durziyan û dewleta Tirkiye jî sibê hetayê verê radibet gef û tehdît li rojava dixwe. Dewletekî gefxwir nikare ji raqîbê xwe re bêje çekadayîne veya nabe yani usûlen nabe. Ne etîk e yani nabe. Wê demê dibe teslimiyet. Navê teslîmê me jî bikin, dibe teslîmê Şamê bikin. Hevanna. Yani li gorî peymana dehê adarê. Peymana dehê adarê çi tê de heye nizanim em hakikaten bi qasî heş xalên serekê hene temam ama bi qasî ku me xwand hemî li gorî fayda Kurdan e. Peymana dehê adarê. Yani gelo pir cure peymanên dehê adarê hene em nizanin. Gelo dewleta Tirkiye tiştekî din jê fehm kiriye em tiştekî din jê fehm dikin. Çima qanûn ew qas ne zelalin. Yani ew jî balkêş e. Dewleta Tirkiye dibêje dehê adarê alelacele pêk bînin. Em dibêjin dehê adarê alelacele pêk bînin. Em jî dibêjin. Rêveberiya Şamê dibe dehê adarê em pêk bînin. Problem çi ye? Çima herkes li gorî xwe şîrove dike? Mesele çi ye? Cigerxwîn mala te ava. Tamam rast e. Yani kesê ku ji herêmê mesela ez kî bigirim wekî mîvan ji bo şîrove bike di vê saetê de mesela êvaran hevalê cigerxwîn rast dibêjî ev tiştê tu dibêjî bername êvarê de em çê dikin. Em însana digirin, hevalan digirin, şîrove dikin.
Ama vê saetê de alelacele em nikarin şîrovegerekî bigirin dest bi şîroveyan bikin. Hevalên bixwazin dedît hûn jî bi rojan e, bi mehan e, bi salan e nava meselê de ne, hûn jî meseleyan dişopînin. Hûn jî bixwazin dikarin tevlî bin şîrove bikin. Ê min ez qîmetê didim her cure şîroveyan. Xwe ji şîroveyên fermî dûr digirim hevan da. Mesela cigerxwîn tu wisa dibêjî ez xwe ji şîroveyên fermî dûr digirim. Tu bêmantiqiyekî bibîne di şîrovê me de ez te re bêjim. Bêmantiqiyekî. Mesela şîroveyekî çawa tu dixwazî? Yani du cara du dike çar. Wekî din heye. Yani wekî din şîrove dixwazî çi? Tiştekî tune ye. Mêrkana do bi şev êriş kirin. Ew qasab vekiriye. Ji bo çi êriş dikin? Dewleta Tirkiye wê derê provokasyon çê dike, êriş dike. Tiştekî din tune ye. Hevan ez ana dinêrim eger nûçeyên deqeya dawî hebin, eger encama hevdîtinan hebe ez ji we re radigihînim. Li girkê legê bi sedan kes ji bo Şêx Mexsûd û Eşrefiye meşiyan rabûn ser xwe. Niha wêneyên zirarên êrişan derketin. Ez wan wêneyan hema nîşanê we bidem hevano. Niha ez wextê şîrove bikim dengê me tevlî hev dibe. Kalîta deng dişe ji ber vê yekê ez ser naxifim. Ama hûn bixwazin ez dikarim deng bibirim. Ez dixwazim wisa em temaşe bikim bê deng. Mesela li ser dîmen ez wextê daxifim dengê min zelal tê we gelo? Yani ev encama şerê li Helebê ya do bi şevê hevanno. Ez dengê wî pêşî bibirim baş e. Ez neemînim kalîta dengê min çê be. Baş e. Bi vîya we dîmen jî em hatin dawî. Ez hema nûçeyên di derbarê encama hevdîtinan ji we re pêşkêş bikim. Encama hevdîtinan çi webiye? Tamam mala we ava. Deqekî ez hema biçim li çend deveran binêrim. Li girkê legê em binêrin ka wêne hene însan rabûne ser piya. Bi sedan şeniyên bajarê girkê legê Remelanê gundewarên wan tevî endamên saziyên sivîl ji bo şermezarkirina êrişan îro hatin cemhev. Ambargoya ku dixwazin dayînin ser rêveberiya xweser şermezar kirin. Ambargoya ku dixwazin dayînin ser her du taxan bi vîya wê hatin şermezarkirin. Hevan da ez hema wî dîmenê jî dayînim ser ekranê. Yan jî bi vîya wê baş e. Dîmenê pir nû hebin jî ez paşê nîşanê we didim. Deqekî ez hema van dîmena bînim ser ekranê. Ev ji Rojavayê Kurdistanê ye, girkê legê, dîmenên ji wê derê ne. Em bi hev re temaşe dikin. Evaya protestokirina êrişên li ser her du taxên me ne. Rodî mehê mala te ava.
Peyamê we jî gelekî baş in. Eger agahiyê dawî li ber destê wê hebin, hûn jî dikarin ji me re bêjin. Ev kanal ne tenê ya min e ya me hemiyan hevano. Erê, Mazlûm Gül, tu rast dibêjî. Ew ê di dawiya dawî de Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Ama xeteriyekî heye. Çi ye ew xeterî? Beriya naskirina Rojavayê Kurdistanê dibe ku şer û pevçûnên pir giran çê bibin, belkî komkujiyekî rû bide. Mesele ew e. Yani hêviya me jî ew e berî ku komkujî rû bide, berî ku şer û pevçûnê giran çê bibin, Rojava were naskirin. Statiya wî çi dibe bila bibe? Xweserî dibe, otonomî dibe, federasyon dibe, serxwebûn dibe, firq nake. Ez ana li benda encama civînê me eger çi bibe wê demê ez nava rojê de ji we re ragîrim ka ez dîsa li çend nûçeya binêrim nûçeyên deqeya dawî endamên heyetê kûçûne Şamê ev in hevano. Ez fotoğrafê wan jî nîşanê we bidim. Em deng vekin. Em deng vekin ka çi dibêje. وإنهاء حالة الفوضى وعدم الاستقرار Na. لا سيما بعد سقوط عربي. النظام البعثي. Ev Erebiye em dengekî din vekin. Ev fotoğrafê wan hevalan e Rêvebirên Rojavayê Kurdistanê ne çûne Şamê vê sibê. Yani ew jî İlham Ehmed, Mazlûm Abdî, Rojhilat Efrîn şande wekê şande bi hev re çûne vê dirê. Hevan na. Temam e. Ez vî hema daxînim. Em binêrin wekî din çi heye? Dibe ku hin agahiyê nû hebin, hevan nû ez ji we re bêjim. Niha dibêjin ji bo ku qesede tevlî artêşa Sûriyê bibe hevdîtin hatine destpêkirin li Şamê. Yani ev balkêş e. Niha nexşeya Helebê nîşanê we bidim. Vaya Helebe her du taxên Kurdan ev in. Ez hema mezin bikim meselê. Mesela Şeyh Mehsûd ev cî hûn dibînin Şeyh Mehsûd e ciyê jûr. El Eşrefiye jî ev taxa biçûk e. Şeyh Mehsûd mezintir e. Dor lê hatiye girtin. Çawa ku hûn dibînin avê derê çawa amade bîye nizanim. Yani hem agirbest heye jaliyek ve jî hêzê xwetînû wê derê bi cih dikin. Yani bi temamî dev jê ber nedane. Hevdîtinê li Şamê didomin temam rast e. Agirbestekî jî heye rast e. Lê hê jî hêzê xwe li wê derê kom dikin tînin cem hev baregehên xwe yên eskerî ava dikin. Problem di wê derê de ye. Yani xeteriya li ser her du taxên Kurda hê bi dawî nebîye hevan na. Em bidin wekî din niha jaliyek ve ne tenê li wê derê li dêr hefrê jî anha xeterî heye. Li wê derê jî hêzên xwe anîne komkirine, dixwazin provokasyona derbixin. Niha ê ku daxwaza hevdîtinê kiriye kî ye? Mesela doh piştî ew xwas şer û pevçûnan. Daxwaza hevdîtinê ji kîjan aliyê hat hevan na. Hevseroka Encûmena Taxên Şeyx Mehsûd û Eşrefiye Hevrîn Silêmanê ragihand ku hikûmeta Şamê pêşî daxwaza hevdîtinê kiriye. Piştî şer û pevçûnên di navbera çekdarên hikûmeta Sûriye û hêzên ewlehiya hundirîn de bi şiklekî din piştî êrişên hikûmeta Sûriye agirbest hate ragihandin. Em binêrin ka Hevîn Silêman eşkere kir ku hikûmeta Şamê dixwaze her du taxan kontrol bike lê ev yek jaliyê wan ve nayê qebûl kirin. Armanca wan ew e kontrola xwe
لوی دری ساز بکن هزین خوی عسکری له هر دو تاخان ساز بکن yani armanca wan ne ewe de reza peşî de insanên me êwê derê vala bikin derbixin bişînin Rojavayê Kurdistanê. Dibêjin wê derê asayişê wê derê bi temamî destê me de be. Halbuki yekê Nîsanê peyman hatiye morkirin bi şertê ku qesê de YPG hêzên xwe vekişîne asayiş wê derê di destê keç û xortên Kurdan de be. Ji anha radibin li berovacî wî tev digerin dibêjin na. Asayiş bi temamî destê me de be. Em dixwazin herêmê kontrol bikin. Çekdarên hikûmeta Şamê dixwestin aynî komkujiyên li Swêda û peravên Sûriyê li Şêx Mesûd û Eşrefiye pêk bînin, xelkê bitirsînin, hem bi armanca koçberiyê hem bi armanca kontrola xwe ya li wê derê zexm bikin. Encam hîn nehatiye hevan û ez dibêjim qey ez xatir ji we bixwazim di deqeyên pêş me de eger nûçe werin wê demê ez dikarim tiştek pêşkeş bikim. Ji ber ku vê gavê Allahu Ekber. Allahu Ekber. xatirê we silav rêz hatên pêş me de em dîsa bihevra bin êvarê.